Nakokiyên navbera Amerîka û Tirkî bandorê li ser rewşa Kurdên Sûriyeyê jî dike. Nexasim ku destpêka xerabûna têkiliyan di navbera Amerîka û Tirkiyê de bi sedema destekdayîna Amerîka ji Hêzên Sûriyaya Demokratîk re bû ku Yekîneyên Parastina Gel, YPG, hêza wê ya sereke ye di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel, YPG, Nûrî Mehmûd di daxuyaniyeke pir taybet de ji bo Dengê Amerîka derbarê biryara Amerîka ya rawestandina demkî ya radestkirina firokên cengê yên F-35 ji bo Tirkiyeyê pir erênî nirxand. Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel, YPG, Birêz Mehmûd got, Tirkî li cihê şaş çekên wergirtî bi kar tanî. Rawestandina radestkirina firokên F-35 pir erênî ye. Bi rastî erêkirina Birêz Serokkomarê Amerîka Trump ji bo misweda Parlamentoya Amerîka ji bo nedana tayerên F-35 ji bo artêşa Tirkiyeyê biryarekî di cî de ye. Artêşekî nexweş di herêmê de heye. Artêşekî di bin rêvebiriya Her desthilatdariyekî nexweş de di herêmê de heye. Ji bo vê jî heta niha çekên ku ji alî NATO ve yan jî ji Emerîka an jî ji welatên din vê artêşê girtine bi rengekî xirab li hember civakên herêmê û cîhanê bi kar anîne. Hevserokê Desteya Derve a Rêveberiya Xweser Ebdilkerîm Umer dibêje ku siyaseta Tirkî ya dijminane bi civaka navnetewî re û projeyên Erdogan yên ku xeteriyeke pir mezin e li ser ewlekariya herêmê, Ev hemû sedemên ku rewşa Tirkiyeyê ku niha ketiyê. Dubarekirina xîlafa û siltana Osmanî di tevaya mentiqê de di bin wê de ev qas siyasat meşandin û di qenaetê min de bi tevaya projeyê xwe tê de bi ser neket û eva niha ku dibe ev a dawî ye ji bo wilo min got Tirkî derbasî pêvajok pir hesas dibe divê xeyala xwe hesin bike û bi kîja alî de xeyala xwe hesin bike di qenaetê min de nakokiyê nake li ser Tirkî wê pir xerab bê. Li gorî hin şopîneran got tevî destekdayîna Amerîka ji bo Qesedê di şerê li dijî terorê yek ji sedemên destpêkirina nakokiyan di navbera Tirkiye û Amerîka de ye, lê hin şopîner dibêjin ku nakokî kevn in ji dema şerê Iraqê de ye. Li gorî berpirsên Rêveberiya Xweser li Sûrî û fermandarên Yekîneyên Parastina Gel ku fişara ser Tirkiyê erênî ye, ji bo ewlekariya herêmê pir baş e. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.